Silav û rêz xweştiviyan, hatî samî me dê bernameyê Mîror pêşkêş kem. Li vê heftiyê jî me komeka fîçeran bi hev berhev kirîne. Gencekî li Sîlavê bû bi jêwiya jiyana xwe karê kirîn û firotina pêdiviyên welatiyan diket. Corekê avê li sinorê qeza Akrê heye û welatî bi dolkan avê bi xwe dibin û dibêjin bo çend nexweşiyan baş e. Kesekê xwedan pêdiviyên taybet bi amîrekê kevin karê pinîdoziyê diket. Dubare rêz û silav li hebin bînerên hêja û xweştivî li vê hefteyê jî me komeka fîçerên ciwan berhev kirîne. Dê bi berfirehî van fîçeran pêşkêşî hewên hêja û xweştivî kin. Em diş dihokê dest pê kein ku kesekê xwedan pêtiviyên taybet e ew karê pinîdoziyê diket lê bi amîrekê kevin û dîr ji pêşkeftina nûke hey. Em pêkve vî fîçerî bibînin û serinca hewe bo veguhêzîn. تقریبا 25 سال از شغلی کم از سری سکاماستی از شغلی کم تقریبا 25 سال از شغلی کم و شغلی جی پێ ez jî pê xweş im yanî şolên rînişnê ye jî wek ez pelkeftiyek bi xwe vî şolê dikem jiyana xwe pê birêve dibem. Hemî cor tên, çante tên, pêlav tên, kelaş tên. Ev corê pêlava xir çi new'ê pêlava bit em çê dikeyn. Çike em teqrîben şimêj evî şolê dikin hemî corê pêlava em çê dikeyn. Karê pûnî doziyê bi sanayî ye ne hindê bi zehmet e. Heke rexbeta xudanî li ser bîtin ne hindê bi zehmet e. Hindê gelek berxwe bi zehmet têxin bêjin yê bi zehmet e. Ev şole. Ev xwe wesa nîne, gelekê bi sanayî ye. Ev şole hindî bê jî bi sanayî ye. Ev xwe min heko min min dest pê kirî min çi jê nezanî. Bes carekê min seh kirî min zanî. Bes ber wî kesî ev ê şnîka xwe fêl ket. Bes piçekê dirwar bûyî ya bi zehmetê ya destî. Ew jî çend rojek hinde wê jî fêl bîtin. Eve dezye ev dezye gelekê lawa modekê nav da modên layloniye ebet tu neşî qetînî destî îlle meqesê ev dezye nebit Çi kêrpêlava nayêtin tu pê bidirî. Ev e bîze ye dibêjin, ev ê bîze ye. Ev bîze wekî yê ku dibêjin şokê ye. Dezî digirî tu dikêşî. Tînî te tu ew nebî tu wekî şokê nebî tu neşî pêlavê vê bidirî. Bo min a wisa vê gavê wekî şokê ye digirî dezî dikêşî. Dikêşî dezî tînî te derê. Mekîne destî ye. A erdê tu vekî ya varan e. Heke vebit dê vara pê dirî ne varan e. Bes ya vara ye. Bes ya vara pê didirin. Mekîne bo hindê ye. Weva teqrîben destpêka şolê min, min ev şole dest pê kiriye ve teqrîben 20 tiştek sal e. Her ev ew mekîne ye jî. Ev e bo min çêtir ev e. Ev e dirwara wê jî nefsî wê ye û û mezbîtir e jî. Û çi qusûrî jî min jê nedîtiye. Ne atil bad lepid min da ne wê diyê ve çend sala jê vê gavê pînê dozê dihokê xir zanî jî ev e kevîntirîn mekîne li dihokê. Ez dibêjim êk du ek tunê dimayîne li dihokê dayê tosa. Pêlava hat ya def me ya ya bi zehmeta hey gelek ya bi zehmeta hey heta tu çê dikey. Lazim e tefkîra mirov ya qewî bike dê zanî çawa çêkey. Gelekê têne ema tenê jî dê ji xwe veke tanî dê piçeka sikûtînê de bes xwe bigirît bi def mirov bişît îşê eleqe bîne wê şera vebîtin bes ew sanî ne. Ya vê tu terkîzê ser bikey ka dê çawa dirî çawa dê bizmar key çawa dê kebis key ya hey nayê te dinî vê tu sedasad kebis key kebsa jî ya hey ya cida. Hemî du new'ê sikûtînê tên ya hey yabanî ya hey jî ya qodîka va zer ew gelek alawa. Berî kê ema da bijîtê bo min çêke heta çimo têm. Bes vê gavkê nîne ev xwe tê bazarê diket. Bazarê diket dê çendê çêke çendê çênake. Xwe ser vê çinkî zirofê vê gavê û yê berê ne wekê yekin. Vê gavê axlebeta aîle di bazarê ket. Bazar jî dilî bû dê çêke dilî nebû çênaket. Xwe tê vê gavkê axlebeta bi 2000 e pizara ye vê gavê em pizara bi 2000 e çêdikin bû. Li sinûrê qezaya Akrê peyamnêrê me bû me fîçerek berhevkiriye ku li wêrê kaniyek heye. Xelkê wê deverê bi xwe bi dolka avê dibin û dibêjin bo hindek curê nexweşiyan ya baş e. Serince hebû vî babetê veguhêzîn. Min qesda vê re kir. Piştî me ez vê avê vedixwim, ez her heyam heyam tê me heft heşt cilî gana bi xwe tînim. Bes aveke ya kêm e. Av ne ya wisa ye. Av zistana baş e bes xwaz vî heyva ne da tête xwerê gelek kêm e. Camêrekê çêkirî jî bes kêm e. Wextê min ev ava vexwarî heta vê got çi ber bo min çênebîne ez hest pê dikim ku remil tête xwarê. Yani diyar e ji mirovî diyar e ku em lo zanîtin ku remil bo mirovî remil de bo mirovî çênabî tête xwarê û bîti ku bîte ber. Camêrekî yê çêkirî mesrefekê lê kirî bes em hêvîdarîn ku xêrxwaz an hikûmet pîçekê tê şûl ketin mastir lê bike çunku gelek xelk qestayê re diketin. Berî min sire bû. Êk eweş min gotiye ez eweş saet heftî spêdê hatîm aha nokeyê rabî çûye evel zoxûyê hatî. Gelek xelk tê têre. Vêca ev ava îhtîmal e ya ji ber delîn ya çîtin gelek xisaret a çît mixabin ev ava. Xelkekî gelek îstîfadeyê jê dîtî. Gelek em pê dihesîm bêjim xwedê em ê çû me berê hebî piştî me ev ava vexwarî ev bere nemaye. An reml me ya hebî em ê çûne dixtorî got xwedê te remla heye me îlacê dixwarîn ya betê bî el îlaca îstîfade nebe. Ev ava Gelek av mifa ye. Wekû xelk dibêjî tu numa bi xwe jî lê dîtî. Xwedê wextekî berî du sala ez hatim da çime kaniya henê ya heştka. Çûme wêrê jî av nebî. Çawa çûme wêrê ez jor dihatime xwarê Yekî gote min here ba mişmiş kaniyeka li ser rêkê çît bû malê hêşto hingî li dira enê bî ne li vêre bî. Em hatîn me li wêrê bir. Min bi xwe îstîfade pê dît min remil hebî min vexwar teqrîben nêzîkî deh 15 roja hema zikê min êşa û min remil havêt. Îca piştî hingî ev e du sê neqleke ez têmê pênc dibiya şeş dibiya ez tînim. Xwedê çanesera wê seyda divêtin kesek hebîtin çi li va erda bî çi li ciyekê dî bîtin parekî lê serif ket her serok kaniya wê ew rabin kolin û sebekê danên bo riyeka mezin tê pêxin ku av niqo nebîte erde. Xwedê ez xwe hatiye vêre nav sûrî çiyayê hatiye hindek berde reşê hat bînê Her kî tênê û ev menteqe xirtê tê, her kesê navê wê gulê bîtin, ew tê tê. Vê metel Amêdiyê hat bîn, ev endekê Zox xwe hatey, ev ê li Qesrûkê hatey, ez ê li Bakurman hatey. Hema aho ye. Her kesekê gul navê wê bîtin, êk bêjte yekî wila bêjî, êk bêjî tin wila min kiliyê te yo ew ê tey. Mirov dê bêjtê here filan avê bi xwe bîne îşallah dê îstîfadey lê bîne. Hema rast tê tê. بەپێی ئەوەی کە من دێ لێرە دیدیتم پرسیارم لە کابرایە کرد مامەختیارێک بوو گوتێ من خەڵکی گوندی گۆمەسپانێمە لە منتقەی هەنارەی خوار مەسیف سەلاحەدین خەرکی گوندی گۆمەسپانە گوتێ مە هاتینە چوار جلیکانی پێ بوو گوتێ مە استفادەمان زۆر لێ کردیە ئەمن حاڵەتەم دیتیە بەڕاستی خەڵ لە دەرەوە ئەو منتقە زۆر دێتن چونکە ئاوەکە ئاوەکە بەڕاستی ئاوی سروشتیە و مادەی کانزای زۆر باش تێدایە بۆ نەمانی بەردی کلیە و بۆ بن چۆن دەلێی بۆ زیاتر چاڵاک بوونی گورچیلەی ئینسانەکان. Dema ku seredana sîlavê dihête kirin, bazarên cuda cuda li wê sîlavê dihêne dîtin. Peyamnêrê me bo me babetek li wêrê berev kiriye. Serinca hewe bo wî babetey veguhêzîn. Tevane şûlkirina me û li havîngeha Sîlovê yanî berî me em li gel bavê xwe bûyîn salê 84ê û 85ê û vî demî bîra me têt û heta nûke em berdewam în. Çend kowdoneke ser havîngeha Sîlovê dihatîn û bes bo Yanî wextî do heta vê govê em berdewam în havîn gawa Sîlavê. Şûlê me boro pitirê xelkek, heş, tiştê filklûrê, qeza omêdiyê diket. Yanî heker meselen gûskêt omêdiyê bin, boskêt omêdiyê hebûn wextekî tot de çêkirin, qelînkêt cigora hebûn, sevîk hebûn, salik hebûn. Ev tişte xir yê di menteqê vê govê nemayne sebaret vo tişta. Û ev tişte boro pitirê vê govê ji derveyî welatî tên em tînîn boro pitirê yê derveyî welatî ne rastî mixabinî ve. Hindek tiştê diyê tên yê xomalî em dê bêjîn wekî tehîna Amêdiyê ya bi nav û deng e. Tehîn jî gelek curê tehînê di Amêdiyê de heyn yê di aşê di avê pitir alem hejê diket şê dike herebê heker her tehîn e û her tê tehêran bes bo xelkekî pitir ya avê yanî xweştir û tamtir e. Sebaret sewka hilîka Amêdiyê ya hey, ew jî ya bi nav û deng e li menteqa Amêdiyê û gelek tiştê dî ev ê destkir têne çêkirin wekî ketkê tijîrane, mêwî, jin û yanî şûlê yanî karê destî ev ê ku meselen yê yê sirûştî tête çêkirin menteqê pitir alem hejê diket. Mey hey mom îşû dirginî ewî ev şûlet kir yê gûsko ew jî yê temem bî û neşitin ez bar kem wî kemiyê bû me bînîtin ewo şêt çêketin. Seboret Bosket Omêdiyê Mala Îsmaîlê Bosko Xwedê jê rozî bît Îsmaîl rehmetî gelek boskê con û toza û semawer û şemol ku ev tişte bû me tînane havîn gawa Sîlovê mixabinî ve ew yê mirî û ez bawer nakim kesê cihê wî girt bîtin ji mala Ebdirehmanê Bosko heker rastî ew tiştekî gelekê con bû li havîn gawa Sîlovê. Me şirîna yek hebû li Amêdiyê seboret şûlê kêm bû ewî memela xwe girt û vê govê şirînohî bû me bora pitirê ji Şeqlawo tên û ji Silêmaniyê tên. Hindek tirşotî me yê tên ew jî ew tirşotî gelek bi nav û deng in. Hindek korê destê me ne, hindek jî bû me ji Hêran û Nozelîno û Şeqlawo digehne destê me û. Ew gûsik ji derveyî welatî bû me tên li Hemedonê û Lorîconê em tînîn yanî ji Îranê. Bes gûskê me gûskekî gelekî meselen ferq ew yê cêwoz e li gel yê biyanî. Evê me li Dirginya oxowî yo sirûştiye ovê tezînî meselen û korê destî tête çêkirin. Boro Pitirê yê Herêma Kurdistanê hejê diketin. A Boro Pitirê yanî evê dixwedonê xwedo gelek diben bû kûçk û dîwano, gelek diben bû kûçko molo xwe. Çend ku porzînk wextekî li menteqê gelek dimişe bûn vê govê hemû porzînk nemaye. Porzînkê xilas bî nemaye. Yê maye wêrê ew çendik, çendik jî boro pitirê ji Tirkî mixabinî ve bûme tên. Ew jî ne berhemê destê me ye. Li qezaya Şêxan jî peyamlêrê me bû me fîçerekê dîtir berhev kiriye ku li wêrê corekê axê heye, dibêjinê axa Muîrka. Pêkve evî babetey bibînin û bizanîn ev curê axê bo çi tête bikarînan û xelkê wê deverê bo çi nexweşî bi kar tînin. Serinca bo vî babetey veguhêzîn. Ev cihê dibêjinê Miîrka ku şûnwarekî pîroz e. Mêjûyayî di zivir de li gel tofana Nebî Nûh, demê Nebî Nûh gemiyek hazir kirî ku zanî dê tofanek rabite. Wextê gotî piştî çile çir roj borîn û tofan nehat, av ranebû yanî piştî 40 înî 40 înî borîn her tofan nehat, 40 heyv jî borîn her tofan nebû. Heta rojekê kîja Nûhî wextê nan pat qeblankê xwe li zigê terûnê da, wextê qeblankê xwe zigê terûnê dayî avêt terûnê havêtin dibêjin li van devera bû ku li vê deverê bû nêzîkî van devera bû wextê tofan hatî kiça kîja Nûhî gote bavê xwe gotê ba gotê hat. Nûhî zanî tofan a wextê tofan hatî ewî berêngî gemyek hazir kiribû ew gemye jî Hincî mapa 40 roj 40 roj borîn û tofan nehat û 40 înî borîn û 40 heyv borîn û nehat yanî her her lîviyê bûn. Vêca ew gemiya bû cihê wesaxeta xelkê ku xelkê malmişta xwe tiştê xwe tavête tê de yanî kevin bû gelek. Vêca hincî pîs bû bi qudreta Xwedê ka ew ketin dibêjin kûçkekî Xwe xwe tu wê ew ê hisûd bû ku xwe tê ve dabû ji ber çî newekî guriyatiyê peyda bû li wan devera, newekî keçeliyê peyda bû û çu îlac nebû ku çun çend îlac ew kirin kar tînan çênebûn heta dîtin kûçikekî ew jî gurî bûbû çimkî heywane jî girt bû wextê wî kûçikî xwe li sefînê dayî xwe tê hisûd leşeyî dixuriya dîtin ew ew kûçike hêdî hêdî çêbû vêca xelkê zanî Ku ew sefîne îlaceke bo wê gurriyatiyê, xelkê hemûkê ev yê digurrî çon ew sefîne paqiş kirine bi leşê xwe. Ji ber vê çendê dibêjin ku Miîrka jî ava wê û axa wê ye pîroz e, demê xelkek gurrî dibitin noke jî xelkek têt qesta vî cî diketin wê axê wê avê bikar tînit. Ji ber ku me got cem miletê dikevin bi taybet cem miletê êzdî av û ax pîroz bûn û ku mirov pêkhatiye ji çar enasira ax û av û bay û agir in û ev kaniye jî û kaniya Amerîka pîroz ya wê hatiye ji ber ku demê tofana Nebî Nuh dest pê kir ji vê der dest pê kiriye ew gemiye hatiye çêkirin Li vê deverê bû. Lewma ev axe û ev ave jî ye pîroz e. Demê êkî me digotê xiltek lê hatiye yan guriyekê digirt yan hindek pirsik li destê wî dihatin, li leşê wî dihatin, xelkekê ji hemû ola êzdî, bisilman, krîstiyan dihatin qesta vî ciyê pîroz dikirin, hindek ax û di nav wê ava pîroz dikirin, li leşê xwe vedidan. Xwedê mixabin yanî mixabin ev ciyê wesayî ciwan û ev ava xweş û ev ciyê ka ça dibêjîn wekî wekî ciyekî î olî bû û hem wekî dî jî wek dermanek bû bi xelkekê mixabin hate hindakirin mixabin gelekê bê serûbera yanî heq ba hatba çêkirin bi şiklekî ciwan pîroziya wî û kevnatiya wî diyar ba Bo xelkê hemûkê ne bes bo Êzîdiya bo hemû xelkê xelkê Şêxan û xelkê dewrûberî Şêxan jî. Li sinûrê qezaya Berdereş cihekê şînwarî û kevn û dîrokî heye. Çalakvanê di biyavê şînwarî de behs li dîroka evî cihê şînwarî dikin. Serinceha we bo vî babeteyî veguhêzîn. ئەم ناوچە شوێنەواریە کە دەیبینن ناوچە شوێنەوارێکی زۆر زۆر کۆنە ئەگەر بەپێی ئەو گۆڕی کە لە تەنیشتمەوە دانراوە سەقفێکی زەمەنی بۆ دابنین ئەوە بە تاکیدی مێژووی ئەو گوندە دەگەڕێتەوە بۆ سەر ینی پێش 403 سال پێش ئێستا واتە ئەو پیاوە کە لێرە وەفاتی کردووە پێش 403 سال واتە چار قڕنە زیاتر وەفاتی کردووە. ئەگەر پێناسەیەکی کورتی ئەو گوندەش بکەم دەتوانم بلێم گوندی باکی گوندێکی تەواو تەواو کشتتوکالی و چرایکی گەشی سەردەمی زێڕینی خۆی بووە بەپێی ئەو کەسانێکەوە من بەداچوونم کردو و لەو توێژینەوە کە ئێستا لە بەردەستان بەردەستمدایە نووسیمەتەوە ماوەی دو ساڵە خەریکی بوومە مێژوو با بڵێین خەڵکی ئەو گوندەی وا باس دەکەن کەوا کاتی خۆی ئەگەر گوندی کەوناک بە دە ماڵ بووە ئێرە 15 ماڵ بووە بەڵام جیاوازەکە لەوەیدا کەەوە ئەو گوندە زۆر زۆر کۆنە ینی وەک وتم ئەگەر بەپێی گردەکە لێکدانەوەی بۆ بکەین سەردەمی مێژووی ئەو گوندە دەگەڕێتەوە بۆ سەردەمی ئەسکەندەری مەکدۆنی. ئەو بەڵگانی دەستم ئەوە نەخشەیەکە کە لە ساڵی 1949 دروست کراوە لە ڕێگای کەشفی ئاسمانی هەرچەند من بەڕاستی نیگەرانم لەوەی کە تاکو ئەو شتەم بەدەست کە مادووبوونێکی زۆرم پێوە دیت ئەو نەشە لە بەردەستماندا یعنی باز لەوەی دەکا کە ئەو شوێنەی کە شوێنە سەرەکیەکانی ئەوە گۆرستانە یان ئەو شوێنەی کە با بڵێن عەردی زیراعی بوونە عەردی کشتتوکالی بوونە خەڵکی ئەو گوندە وەکو شوێنێکی با بڵێن زەوی کشتتوکالی بەکاریان هێناوە و دواتر لە ساڵی 1953 بە دیاریکراوی بەداخەوە ینی سرای ئاوەدانی لەو گوندە کوژایەوە بەڕاستی ینی کۆمەلە هۆکار هەبوو بەڵام دیارترینیان زالبوونی ئاغایەکی نزیک ئەو گوندە کە وای کرد کە ببێتە سەبەب ئەو دانیشتوان ئەو گوندە لەم گوندە پەرتەوازە بوون و ئاوارەی گوندەکانی تر بوون. Xweştiviyan ev ew feature bûn yê li vê heftiyê me bo hewe berhevkirîn pîvawê çendê hewe mufak bi xwe wergirtibîtin ta heftiyeka dî û li hindek featurên dîtir yên serinçrakêştir bo hev berhev bikin bi xatir hewe.